Merheba ji we re. Ez bawer im li mala her kesê goşeyekê her kesê heye ku bîna xwe lê vedide û hinekî din jî taybet e jê re. Ev jî goşeya mala min e ku ez hinekî bîna xwe lê vedidim, hinekî din jî bîna min lê fire dibe. Di van rojê taybet de ji bona ku yên kî hêzê ji helbestê digirin ez dixwazim helbestê xwe ji wan wan re parve bikim û bixwînim. Derengî Pelên çilmisiyên payîzê xwe li zeviyê ruhê min belav dikin. Na, na, dûr bisekine, wan berhev neke. Bi her weşandineke wan berbiskekê xwe dixemilînim. Na, na, dest nedê, tu xwe van derbas neke. Belkî rojekê wan hebo hebo daleqînim li bejna şevê, zivistanê, serê salekê, darekê xeydê ji te re bikim xelat. Na, na, xemlan pê ve neke, hejmarên wan li min zêde neke. Ez her payîz hîn li êşa çûyîna te miqate me hîna, her ku qalik davêje şaxekê nû datînim. Na, na dîsa ji nû ve nabe, biranînan, birînan ji bîr neke. Carna nêrînek dibe danûsendinên ferhengan tu dizanî, peyveke ku li nasa rast werin diherikin. Na, na, ne peyve bi min re, peyvên min ên girî ji gorê hişyar neke. Wê holîka min a ku piştî şikestinan a bi giriyan siwaxkirine hîn di cî de ye. Na, na nede ber peynan, wargeha min a pîroz dîsa xera neke, malik dîsa li min wêran neke. Xwe nede benda asoyên li ezman daliqandî. Kirasê evînê ji şevê bi ser çavê min û xwe de neke. Destê me bi agir neke. Wê deriyê bihiştê ji nû ve li me veneke. Na, na, êdî pir dereng e. Dev jê bigere, şîretan li min neke. Lal bim. Digot, Ez im ba, ez im baran. Li wê bajarê biyanî bi du ewran dikevim, têm, hûr hûr dibim, li ser te dibarim, ji hesreta bêhna porê te. Lal bim, ez lal bim. Min nedigot lê ez jî ji hesreta dîtina wî serapa kul bûm. Lal bim. Min nedigot. Min nedigot lê ne li ser lêva, di her gazîkirinê de ez ji dil bûm. Ne li ser linga, di her çûyînê de ez ji mayînê re hazir bûm. Lal bim. Min nedigot. Gundan dan qelenê min vê dawiyê. Ji qîz û lawan eşîrekê rast kirin ji laşê min. Lê tu car dest nedan keçbûna tenêtiya rihê min. Lê ji wê roja ku ew çû û vir de ez seranser kavil bûm. Ez şêrîna ber dilê wî bûm, di her êşê de esmera ber serê wî bûm. Belkî neyê dawîn lê teqez ez êşa wî ya ewil bûm. Lal bim. Lal bim min nedigot. Ez dilketiyê bilindbûna ezmanê dilê wî bûm. Digot, baskên te dilê te ye. Lal bim min nedigot. Lal bim min nedigot lê baskên min têra bilindbûna ezmanê dilê wî nedikir. Ez baskokirê bûm. Ji dilê wî ketim, ji dil bûm, ji girînan. Dû re bûm berketiyê kevokên ezmanan, lê çavên min ê tim li wan birjên. Çavên min birjên. Jana min. Du heb merên reş nobedar in. li bin siya mijangê min. Ji bo min hînê sebrê bikin mexel dikevin li kanîka çavê min. Wextê girî kom dibin dibêjin ferman e û bi çavên min ve didin. Jara reş dilop dilop tê xwarê. Xelk, xelk nizane bi jana min. Dibên çavkilê lê tew çavreşê lê. Min stranên ji tiliya te diweşiyan berhev dikir, bi berbiska xwe ve dikir. Niha her têlekî porê min zarokên ku ji xweydana tiliyên te mane ji ber xwe dikin. Heta devdelingê xwe di xwîna sor de mane. Xelk nizane bi jana min. Dibêjin por sorê lê, por hennê lê. A şînê. Nasname. Yekê tenekê dirêj bû. Çavên wî reş. Çû. Me nizanibû kîjan stêrk bêriyên wî guhdarî dikirin û kîjan xweliya xwelîser ew veşart. Me nizanibû. Me ji dûr ve stranekê dikir sebrik û di ber dilê xwe dida. Min bihîstî tu nexweş î dilo çikim bextê me tim reş î. Kenên me yê zaroktiyê hîn şînî ne, lîstikên me stîxwar. Gurên çiyayan, teyrên ezmanan bû hevalên me, bêdengiya wî, bêdengiya wî me xwar. Ku tu bihata, ku tu bihata bi çi halî ba, min ê çogê xwe ji te re bikira balîf. Min ê birînên te bi hêsrên xwe bişişta, min ê bi bijangê xwe kêl bavêta birînê te, min ê te bi porê xwe bipêça, min ê li ser te heft roj û heft şeva biloranda. Min ê bigota. Lolo pismamo çima dê nakî serê xwe carek bilind ranakî serê xwe carek. Ez û çend biharên rengîn me bi pey te biketana. Kuçe kuçe me yê xatir bixwestana ji te re bilîrandana. Heta barana çavê me can bidana. Çend dilop şîrê diya min ji çemê hêza Antîgoneyê bû. Qaşo min jî jê ve xwaribû. Mal wêran mes nagêm te. Mal wêran mes nebûm Antîgonaya te. Çûyîna wî car carna dibe îske îsk lê nayê.